Hevdemîra destkirina hinna fçeyên Rojavayê Kurdistanê û derveyî Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve bo rejîma Esed. Rejîma Esed û Partiya Elbehs di çalakî û lif û tevgera xwe li navçeyên Rojavayê Kurdistanê berdewamin. Herî dawiyê jî Partiya Elbehs kongirê şaxên xwe yên Dêrik û Remêlanê lidarxist. Li bajarê Hesekê doh bi amadebûna serkirdena rejîmê û yên Partiya Elbehs, rejîmê kongirekî berfireh ji bo şaxên xwe yên Dêrik û Remêlanê lidarxist. Malperên bi ser rejîmê ve belav kirine. Kod kongre şaxên Dêrik û Remêlanê yên Partiya Elbehs de, Yasir El-Şewqî serokê ofîsa perwerdiyê serkirdatiya qutrî ya Partiya Elbehs. Û Sulêyman El-Nasr emîdarê şaxê Hesekê yê Partiya Elbehs, her wiha parêzgarê Hesekê Cayîz El-Mûsa amade bûn. Di kongir de spasiya artêşa rejîmê, her wiha sozdan bi şopandin û piştevaniya rejîma Sûriye û serokê wê Beşar el-Esed hat kirin. Di heftiya borî de jî şandek bilebilind ya rejîmê di nav de sê wezîr hebûn. Seredana bajarê Qamişlo û Hesekeyên Rojavayê Kurdistanê kir. Û hejmarek hevdîtin pêk anîn, her wiha tekes kirin ku ew ê êdî rewşa parêzgeha Hesekê ji nêzîk ve bêhtir bişopînin. Piştî şehîdkirina bi sedan ji ciwanên Kurdî di heyama 5 salan de li seranserî navçeyên Rojavayê Kurdistanê û derveyî Rojavayê Kurdistanê. Hevdemî berdewamiya çalakiyên rejimê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê, tanha PYD Efrîn û taxên Helebê û bajarê Til Rifet radestî rejimê kirine. Û biniyaze bajarê Minbicî piştî şehîdkirina bihtirî 1000 ciwanên Kurd di şerê rizgarkirina wî bajarî de radestî rejimê bike.